Rêbar Ibrahîm, hevserokê Peymangeha Bilind a Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê. Peymangeha Bilind destkeftikê şoreşa Rojava ye. Pêwîstî hebû ku di Rojava de peymangeha guha bê vekirin ji bo pêşxistina hunera Kurdî ya resen. Ji ber ku di demê rejîmê de çanda Kurdî hat qedexekirin, xwendekarên Kurd, ciwanên Kurd nedikarîn serbest û aza perwerda xwe bistînin. Dewletê rê nedida, rejîma Be'es rê nedida ku xwendekarê me di peymangehên dewletê de beşên hunerî bixwînin. Gelek astengî pêşiya we hebûn, gelek ciwanên me bêhêvî dibûn. Ji bo wê vekirina vê peymangeha henê ew hêvî dan va ciwanên me. Peymangeh ji bo pêşxistina çanda Kurdî, pêşxistina hunera Kurdî ya resen ev peymangeh hate vekirin li bajarê Dêrka Hemko. Armanc jê me got xwendekar hunera xwe ya Kurdî baş nas bikin, bi pisporî, bi akademî xwendina xwe di vê peymangehê de bikin. Peymangeh heta niha li gorî programê wê ser sê sala ye. Lê dibe ku bibe çar sal jî. Hemî ji hemî bajarên Rojavayê Kurdistanê di vê peymangehê de dixwînin. Destpêkê xwendekar gelek bûn lê niha hinekî kêm bûne ji ber rewşa şer, ji bo ji ber ewlehiyê, ji bo rewşa koçbera xwendekarên me hinek jê nekarîn tevlî peymangehê bibin. Hûn dizanin beriya niha rewşa şer gelekî dijwar bû lê di rewşa şer de jî peymangeh berdewam bû, xwendekara perwerda xwe distandin. Peymangeha me di meha deha de, pazdehê meha deha fermî hate vekirin. Sê beşê wê hene, beşê muzîkê, beşê şano û beşê sînema. Niha îro 55 xwendekarê me mane, beşek jê qut bûn. Destpêkê dor heftî kesa bûn lê niha 55 berdewam dikin. 13 beşê şano ne, 20 beşê sînema ne, 22 beşê muzîkê ne. Mamostê me jî yê ku pisport karê xwe de ew li vir perwerdê didin. Mamostên jê ji Bakurê Kurdistanê jî li vê derê hene perwerdê didin. Mamostên Rojava ne perwerdê didin. Ji xwe deriyê peymangehê vekiriye ji bo ku mamosteyên ji derveyî Kurdistanê li Ewropa yan ji beşên dîtirê Kurdistanê peymangeh ji wan re vekiriye dikarin werin Peymangeha me perwerda xwe bidin. Kesên pispor ev peymangeh jê re vekiriye. Her wiha xwendekar jî, xwendekarên beşên dîtirê Kurdistanê ku bixwazê beşê hunerê bixwînê, dikarê werê Rojavayê Kurdistan û Peymangeha Hunerê ya Rojavayê Kurdistanê tê de perwerda xwe bistînê. Me got îsal sê beş in, sala li pêşiya me. Yani 2025 2026 wê beşê şêwekarî û govendê jî vebê. Ew hazirî niha ji wê re jî têne kirin. Xwendekar li vê derê radizin, xewgeh heye, xwaringeh heye, xwendekar tê de dixwin, vedixwin, cihê xewa wa jî heye. Hemî pêdiviyên wa yên jiyanî li peymangehê pêk hatîne. Beşê şêwekarî resim Sala pêşiya me wê vebê. Ji xwe û beşê govendê jî. Ev her du beş wê lê zêde bin yanî wê peymangeha me hunerê, peymangeha bilind a hunerê ya Rojavayê Kurdistanê wê bibê pênc beş. Sînema, muzîk, şano, şêwekarî û govend. Xwendekarê ku yanî pîvanê wê hene ji bo ku xwendekar cihê xwe di vê peymangehê de bigirê berî her tiştî gereke behreya wî hebê. Ew hîwayeta wî hebê. Hezkirê hunerê bê. Ji ber yekî ne hezkirê hunerê bê wê nîvê rê de wê ji peymangehê qut bibê. Ji bo wê hevdîtin çêdibê. Serlêdan serlêdana peymangehê yan ya zanîngeha Rojava di heviya zibariyê de wê cihê xwe bigirê. Şertê yekê ku divê bekelorya pê re bê ya dîtir divê behreya wî hebê. Heger behreya wî nebe nikare cihê xwe di peymangehê de bigire. Wê bikeve hevdîtinê, komîtên hevdîtinê yê her beşî destpêka salê de wê bêne amadekirin. Ew xwendekarê ku bixwaze tevlî peymangehê bibe wê. Di ber wê komîtê re derbas bibe. Heger di hevdîtina xwe de bi ser ket wê cihê xwe di peymangehê de bigire. Heger bi ser nekeve nikare cihê xwe peymangehê de bigire. Ji ber ku tecriba îsal me dît hinek xwendekar ew behreya wan nebû nekarîn berdewam bikin ji peymangehê qut bûn. Peymangeh bi xwe jî bi piştgiriya tev çandê hatiye vekirin. Desteya Çand û Hunerê ya Bakur û Rojhilatê Sûrî û bi alîkariya Zanîngeha Rojava ev peymangeh hate vekirin. Wek tê zanîn ku çand bingeha civakê ye. Heger çand nebe ew civak jî winda dibe. Ji bo xurtkirina vê çanda henê, ji bo ku bêhtir em bikaribin çanda xwe nas bikin, bêhtir em bikaribin lêkolînên xwe yên pisporî li ser çanda xwe bikin, ev peymangeh hatiye vekirin. Derî ji zanista civakê re tê vekirin, ji zanista hunerê re tê vekirin. Xwendekarê me jî mamoste jî bi pîşeyî, bi pisporî wê perwerdê didin. Perwerda em bêjin her beşekî ji xwe heye, beşê muzîkê mamostên pispor di muzîkê de, em bêjin dîroka muzîkê didin, deng didin, ala amûrên muzîkê didin, hemî beşên girêdayî muzîkê û beşên dîtir jî her wiha bi pisporî her mamostek di li gorî madda xwe, li gorî materyala xwe perwerda xwe didê. Ji derveyî em bêjin madên pîşeyî yên pisporî zimanê kurdî heye ew giştî ye. Dîroka Kurdistanê heye ew madekî giştî ye hemû xwendekar bi hev re amade dibin. Çanda demokratîk heye her kes hemî xwendekar tê de cihê xwe digirin. Ji ber ku belkî pirsek bê kirin çima çanda demokratîk? Di hemî dinyayê de her welatê heyî perwerda wê li gorî çanda wê ye. Perwerda wê li gorî bîr û baweriyên wê ye. Perwerda wê li gorî felsefa wê ye. Tu welat bê felsefe nîn. Tu perwerde jî bê felsefe nabe, bê bîr û bawerî nabe. Ê me jî baweriya me bi çanda demokratî hatiye. Ji bo vê perwerda ku îro li vê dê tê dan ew perwerda Çanda demokratî ye û xwendekar jî ne şert e 100% hemî Kurd jî bin. Ji ber ku em dibêjin çandeke demokratî ye lê a niha îsal xwendekareka Ereb cihê xwe di peymangehê de girtiye di beşê muzîkê de û berdewam dike û fîrî zimanê Kurdî bûye. Ji ber ku perwerde jî hemî bi zimanê Kurdî ye. Perwerde di peymangehê de hemî mamoste jî bi zimanê kurdî didin. Xwendekarê ku ji netewên dîtir bin, ji pêkhateyên dîtir bin, ew jî dikarin li vir cihê xwe bigirin. Lê gerek e fêrî zimanê kurdî bibin. Bikaribin asta we hebe, bikaribin xwendin û nivîsandina we ya zimanê kurdî baş bê. Çanda demokratî ev e. Em ne ku nijadperest in lê Tê xwestin ku em çanda gelekî ku hezarê salayê hatiye çewsandin, dagîrkerên Kurdistanê qedexe kirine çanda me, pêstûrî li gelê me kirine, nehêlane zimanê me, nehêlane stranê me, nehêlane folklorê me ronahiyê bibînê. Ev peymangeh ji bo wê hatiye vekirin ku Em wê reseniya çand û hunera kurdî em raberî cîhanê bikin. Ew hêviyê me jî hene ji ber ku ev peymangeh bi pisporî, bi akademî perwerde tê dayîn. Mamostê me jî bi pisporî wê perwerdê didin. Hêviyê me hene ku ew xwendekarê me yê ku ji vê peymangehê derbiçê Wê bikaribe nûnertiya çanda me bike. Wê bikaribe nûnertiya hunera me bike. Çi di aliyê sînema de, çi di aliyê şano de, çi di aliyê muzîkê de. Ev hêviyê me ne û em bêjin îro di Rojava de ew hêvî bûne rastî. Weke çawa şoreşa Rojava rêveberiya xweser bû rastiyek, îro em azadiyê dijîn. Em ê di aliyê hunerê de jî pêşketina çand û hunera kurdî de jî em ê derçûyên vê peymangehê diyarî hemî Kurdistaniya bikin, hemî parçeyên Kurdistanê bikin û ew hêviya me heye ku wê bikaribin bigihin asta hunera cîhanî. Ew hêviyê me hene di va xwendekara de. Mîranî mamosteyê dîroka hunerê ya şano di Peymangeha Bilind ya Hunerê. Ji xwe em ciyê xwe digirin di vê peymangehê de weke mamosteyê dîroka hunerî ser astekê û ser asta din jî dîroka wêjeyî ya şano. Ji xwe ew yanî şano du beşê hene, beşek wê hunerî heye bê çawa ew deq bibe lîstik ser dikê û em bi astek din jî wê dixwînin ew wêjehî ke wek wêje yan wek bêjin çawa nesir, helbest, roman ew jî ji xwe wêjeya şano jî ke wek em bêjin hemanekî wêjehî em wê jî dixwînin dinirxînin bi rengekî kûr tam em ew wêjeya şano em ji hemû yanî deman yanî em bêjin ji Somer heta Fer'ûn, Egrîq, Rûmanên wêjeya şano ya li Ewropa peyda bûye ya li Rûsya ya li Hind, Sîn em piştre digên wek dibêjin ya şanoa erebî, wêjeya erebî piştre jî em şanoa kurdî jî bi cî tînin di hundirê dersê xwe de di semînera de jî. Bi rastî di cem me yanî mesela ew em bêtir terkîz dikin ser wêjeya şanoyê bi girêdayî bi mîtolojiya, girêdayî bi ew bingehê yekemîn di çawa ew wêje hatî avakirin di asta mesela em bêjin mîtolojî a em bêjin tiqûsî olî yanî ew a bi girêdayî bi afsanên kevin ew tiştên kevin hatin gotin wek mesela em ji Somer dest pê dikin ji Babilî bi Destana Gilgamiş, Ev Gilgamiş bi çi rengê hatî avakirin kesayetê wê, diyaloga wê bi çi esasî hatî avakirin, felsefa di hundirê vê ew em daxin ser civaka îro roj em çi jê digirin ji vê efsanê din. Û her wiha jî mesela em gema em Îgrîq dixwînin jî Ew wêjeyeke kevn e yanî 2500 sal kevn e. Yanî em kam çi wê têjê digirin, em çima em wan yanî nas dikin. Şagirtê me dibê yanî ew xwendekarê me van kesayeta nas bikin. Ew kesê dixebitînin di wêjeyê de de. Yanî ew wêje jî bi rengê helbestî hatî nivîsandin. Heya em bigên asta eno em bigên çanda kurdî. Çawa kurd wan jî helbestê xwe ava kirin, dengbêjiyê kurd jî hebûn, stranbêjiyê wan hebûn. Çawa ew mezherê yekem ji şanor peyda bûye. Di civaka kurdî de, di civaka Mezopotamya, civaka Rojhilata Navîn de çawa ew bingeha yekemîn ji hinera şano hatî avakirin. Her wiha jî em bêjin meselen ew fîsteval ya cejna Newrozê ya Kîto ya ew meselen ew cejnê derbas bûn di dîroka miletê kurd de, miletê herêmê tevahî ew pêkhatê ev herêm. Çilo karîbûn hinera xwe ser asta ew wêje hat avakirin. Yanî ew stran, ew helbest kok e, çawa ew bûye hiner. Ev hiner em bi çi rengî zanistî wê bikin, yanî em bêjin hinereke şanoyî ser asteke yanî akademî gi ew bingeha dramatîk tê peyda bibe, gi tiştekî ser dikê bêje, xwe li pêş xe, em bêjin wefadar derkeve ji wî mîratê kevin. Ew folklor û mîtolojiya herî kevin di herêmê di vir de. Em karin çawa wî li pêş xin? Ji xwe em her tim ji xwendekarê xwe dibêjin em niha di vir de em di himêza Mezopotamya de ne. Yanî em li pêş xwe binerin em Cûdî dibînin. Şehristaniya yekem, bexçê genim yekem, hinera yekem, strana yekem, dengê bilûrê yekem, têlên tembûra yekem ji vir yanî ji vir dest pê kirine. Fe em dixwazin ew hiner, ew dîroka vê hinerê li pêş wan be. Yanî ê kî hinermend, çi hinermend Bixwaz xwe li pêş xe, heger dîroka xwe paş xwe nas nake ji xwe pêşeroja xwe jî nikare bixebite tê wê nas nake. Em dixwazin ev xwendekar bingeha wî zanistî xurt be. Yanî ew bingeha wî toreyî. Ew mesela em bêjin beşî wî yê praktîkî hene bê çawa bi rola xwe rabe, çawa bi zimanê laşê xwe bicî bîne, çawa pantomîma xwe ava bike, çilo diyalog û bi dengê xwe bixebite. Lê ew şagirt, ew xwendekar jî hewcî karê ginas bike ew li kîja asta dîrokê disekinin niha li vê de, ew mîtolojiya kevin, ew deqên kevin, ew wêjeya kevin, ew çawa bibe hiner, çawa wêteyekî xurt kûr jê bigire, çawa em lokerînê kûr ser wê jî bigirin, em meselan rola jinê tê nas bikin, roja sitimkariyê tê nas bikin, rola hegemonya li wê demê jî sitimkariya li ser civakê dibû di wê demê di hundirê şano de hemû şano Wek mirêkek vekirî ji civakê kevin re her tiştî ji me re xuya dikin. Ev yanî em bêjin em dema şano ew wêjeya şano ji zemenê Mezopotamya, em bêjin Feraîne, em bêjin Exrîq, Roman, Ewropa heta dema şanoa nûjen yanî ew dibistanê nûjen di şano di Ewropa de ava bûnin, di mentiqê de ava bûnin. Ew kesayetê giring di hundirê dîroka wêjeyê, dîroka hunerê de em wan giş. Bi xwendin yanî distînin. Ge ew bingeha esasî ge ew xwendekar ew şirove li cem wî peyda bibe. Ew ruhê rexnedarî cem wî peyda bibe. Ruhê şirovekirinê, ruhê lîkolînê di hundirê deqê de ge ew jî karibû wî sînorî fêm bike, karibû wek wî binivîsîne, karibû çawa diyalogê esas bigire, çilo kesayeta xwe tersîm bike, kesayetê yanî nas bike ev kesayet bi çi rengî bi çi rengî ye. Çawa karibe pirsgirêkê civakê ji civakê re jê bike bike şano. Yanî em bêjin ew jiyana rastî yanî jiyana waqiî ya jiyan dike bi rojane çilo karibe wê jiyanê bike hiner. Yanî ew estetîqe derbas ke teman şano jî wek xuyayî ew dibe yanî bavê hinerê ye, dayika hinerê ye. Yanî musîqa û cil û berg û ronahî û avakirin û dîkor û mikyaj û akseswar hemû gişî himêz dike. Heta helbestê jî himêz dike, musîqê jî himêz dike, dîlan û govendê himêz dike gi karibe hinerek giştî bide, hinera herî xweş. Ne hewe ta wê em bêjin em diyalogekê bidin, em xîtabek siyasî bidin, em hinerek xweş estetîkya wê gelek bilind e, ew temaşevan wê saetê wê bişopîn wê wê şano wê gê yanî bi rengekî xweşik razî jê derkeve. Ji ber wiha ew ew xwendekar ew şagirt dibê xweşik hundirê xwe ava bike. Yanî ew bi rengekî zanistî bingeha xwe yî dramatîkî ava bike, bingeha xwe yî yanî ew qudra wî ser nivîsandinê peyda bibe, xeyalê wî çawa karibe derheneriyê bike, hêza wî hebe çawa lîstikvaniya xwe li ser dikê bike. Yanî bi vî rengî em karin em yanî wek bê em em şehna toreyî li hundirê wî dadigirin Ge ew ne qalikekî vala bi, ew ji hundir jî dagirtî be, ji bo ew sîqetayî bilind bi nefsa wî bê, karibe tiştekî xweş pêşkêş ke pêşerojê de. Destpêkê navê me Amer e. Ez ji bajarê Efrînê me. Ji bo beşê şano hîn ez biçûk bûm hezkirinê min ji vê beşê re heye. Di dema em biçûk bûm me film ya eflam karton me temaşe dikirin ez û birayê xwe va. Me çawa dîmen didîtin me re dibî piştî ku bi dawî dibî me ev dîmena mesela min û wî me dixwest em wek wan bikin ya em dixwest me teqlîdî wan bikira. Ê ev tişt bi min re mezin bû. Ê hêdî hêdî pêş diket, hêdî hêdî orta me tiştên nû çêdikirin. Yanî di nav xwe de me me şonûn biçûk çêdikirin lê ema em negihîştin wê astê ku ev şonû e. Yanî em hinekî zorûk bîn. Ê piştî wê piştî ku em ji Efrînê hatin em hatin Şehbayê li Ehdas çand û ner ez ketim Perwerdeyê girtî 20 roja dirêj kir. Di wir de perwerdeyê girtî daha zêdetir di astê wek şano zêdetir me nas kir. Ino şano bi çi awa ye, dîrokê wê çawa ye, çawa dest pê kir. Her çû hezkiriyê min jê re zêde bî û min ev tişta di xwe de dît ino rojek bibe wek lîstikvanekî Kurd ez bibim lîstikvanekî Di Rojava de û di her çar parçê Kurdistanê bi nav û deng û pişt re yanî hinekî em giştî em bibin cîhanî. Li bo wê pişt re piştî demekê paymangeh li Rojavayê Kurdistanê li vê derê li bajarê Dêrîkê paymangeha bilind ê hunerê vebî. Dema 20 ku di nav her sê beşa de beşê şono vebî yanî bi rastî jî ez pir kêfxweş bîm. No Kêfxweşbîn ne tenê bes e, ê zêde ez jê re kêfxweş bîm ino paymangeh bi zimanê kurdî ye yanî bi zimanê dayîkê ye. Ev tişta gelek dêlê ino mirov xeyalê wê herkî herê mezin bibê, berfirehtir bibê, tiştên hîn ji wê meztir xeyal bike. Ez hatim vê derê li Kobanê ez çûm fehs muqabelê bi awayekî serkeftî jî ez tê de bi ser ketim. Piştî wê ez hatim Dêrîkê. Yani wek beşê şon û gelekî min jê hez kir. Ji ber ku tiştî di hundir civakê de dibe biriyê şon û tu li ser dikê ku çi şahî bin meselen çi dîrok bê çi pirsgirêk bê tu weke şon û weke deq piştre weke rehekî li ser dika şon wê ê ku wek pişme dikekî biçûk em kêş pêşkêş dikin ji temaşevan re. Ev tişta pir kêfê min dihat. No hin te te perwerdê didê civakê, hin jî te kêfxweşiyê civakê didê. Yani ev tişta pir tiştekî xweş di nava şano de. Ê ku ne şanoger bê nakeve ferqê vê tiştî. Yanî lazim e tu şanoger bê ku ku tu tu vê xweşikbûnê vê ku mirov wek rehekî hîs dike pê bihesê. Li vê derê gelek pêşketin bi min re çêbî ji ber ku ji em derbasî astê bilind bîn di şano de, em derbasî dîrokê şano bîn, hunera vegotinê, çawa em tev bigerin li ser dikê weke stetîk em çawa bigerin. Ev tişta gelekî yanê pêşketin bi me re çêkir di alî pratîkî de û alî teorî de jî. Ez bawer im ino divê ku her xortek ku ji vê beşê şano hez dike lazim e berê xwe bide vê paymangehê were bixwînê. Yanê bi rastî jî derfetik e ino şanoyê kurdî êdî bes e bi nav û deng bibe. Yanê ewqas şanoyên cîhanî hene yê em bên ê firsa hene, yê tirka hene, yê ecnebî hene, ê bingeha xwe ji Roma derketiye, ji Îgrîq derketiye. Ê çima ê Kurdî dernekeve yanê? Çima şanoyê Kurdî bi nav û deng nebe? Çima lîstikvanê Kurd çênebin? Yanê pir xweş e, tiştî herî xweş di Kurdistanê û bi taybet di Rojava de ewqas şer heye û ewqas êrîş li ser me çêdibe û dervê vê jî û li kêlek vê jî me dev ji hunerê xwe bernedayî, me dev ji dîroka xwe bernedayî, em dîroka xwe nû dikin. Biriyê şano jî em dikin deq û em rehekê didinê weke lîstikvan û li ser vê dikin şano ji civak re weke perwerde jî weke kêfxweşî jî em pêşkêş dikin. Yani her ciwanek ku dixwaze derbasî vê beşê bibe lazim e li baxa pir tiştekî pîroz bibîne ku wêkê derbas vê paymangehê bibe û wêkê bi zimanê xwe bi zimanê dayikê ê ku ewqas sal hatî tepsandin û hatî şewitandin û di qirkirinê re derbas bûye û devokî mayî dibê were nivîsandin û deqên şano bi kurdî werin çêkirin, bi kurdî werin wergerkirin û ji bibe şano û bibe rehek û di nav hemû civakên Kurd û Kurdistanê de belav bibe. Û ev tişt jî em pê pîroz in ino em Kurd in û em weke şanoger wek nirxekî, wek nasnameyekî ji me re ku em şanoyên xwe bi Kurdî ji gelê xwe re bidin temaşekirin. Weke temaşevan dema ku li me dinirê zanibê ino kokek wê heye, bingehek wê heye. Weke li gorî astê dayînê waneyê û li gorî astê şagirta zaten ev xala pir girîng e. Ji ber ku ev tiştekî nû e. Yanê şano bi kurdî were xwendin weke paymangeha bilind yanê tiştekî dîrokî ye yanê dîroka Kurdistanê de çênebîye. Paymangehek bilind ya hunerê bi kurdî were vekirin bi rastî zehmetî heye ne tune ji bo dayîna dersa jî ji ber ku Bingeh bi kurdî tine, tevî dîroka me her tim ya nivîskî hatî qirkirin her tim devokî mayî weke çîroka weke strana mayê weke dengbêjiyê mayê. Ê ji bo vê em zehmetî dikişînin ji bo mamosteyên lîstokvanî mamosteyên şano nayên dîtin. Yê ku heye jî dervayî rojava ne li bakur in, li başûr in, li rojhilat in. Hewl didin Ku demê pêşda hinekî aramî çêbibe ev mamostena di vê paymangehê de kom bibin û bingehek kokekî şanoyî ji vê paymangehê re çêkin û nifşekî nû şanoya kurdî were pêşkêşkirin û were avakirin û weke bahozekê li hemû Kurdistanê belav bibe û ev hunerê biparêzê û bi nirx bike û belav bike. Navê min Zeyneb Mihemed ji bajarê Efrînê, xwendekar beşê şano. Beşê me şano em beşê yê herî biçûk di vê paymengehê de ye. Em 13 kes in. Jin û xort van in. Dersê me niha ji xwe em di werzê duyemîn de ne. Em salê yekemîn em ber dawiyê dikin. Dersê me bi giştî em zêdetir îsal li ser milî tewrî em zêdetir fokus dikin. Yani ser wê zêdetir terkîz dikin. Ji xwe beşê me zêde pratîkî ye. Yani. Yani em şano dixwînin lê zêdetir ser lîstikvaniyê yani ew ew yê esas e. Derset me ji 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 wêjeyê şano, ji şanoyê kevin, ji dîrokê şano, her wekî din dîroka hunerê bi giştî. Tevî wê em dersê di bingeha civaka demokratîk jî em dibin paymengehê de. Li kêlek wê em dersên ku eleqeyê xwe bi beden ve bi laş heye em ser em wê jî dibin. Ji bo ku em dixwazin vê vê salê zêdetir di milî tewrê de û di milî nermbûnê beden yanî li ser lîstokvan were karkirin. Li kêlek wê dans jî yanî ji bo ritm ritm ji em ji bêjin ritmê tevgerî. Ew ew jî wek ders em tê de dibin. Li kêlek wê em li ser bestbêjiyê, li ser vegotinê peyvaya, gotinayê, tîpaya ew dersekî bi taybet hunera bestbêjiyê em dibin. Em wê him tewrî dibin û tewrî jî em bi pratîk jî dikin. Ji bo vegotinê lîstikvan li ser dikê şano bi giştî li pîşê kemîre û her wekî din ji bo bilêvkirinê wî her wekî din em pratîkî dikin di warê lîstikvaniyê de lê zêdetir em ser tewrî em terkîz dikin çima taybet ji bo vê salê yekemîn ji ber paymengeh dixwaze vê armancê pêk bîne ku ku ne tenê lîstikvanek ne tenê wek hunermendek derkeve ji vê paymengehê. Lê li kêlek wê di milî zanistî de jî yani xezînek wî ji agahiya hebe yani ji milî çandî de ji milî milî agahî şano de yani ji dîrokê de heya roja îro de ji bo ku li ser wê esasê yani wek xwendekar bikaribin di pêşerojê de pêşketinekê di warî hunerê de bikin. Ji ber mesela em taybet rewşa me Kurda ji ber hinekî cuda ye di Rojhilata Navîn de. Her tim nebûyî para me em herî kêm zimanî xwe bixwînin. Lewma huner jî di di astikê de maye. Mesela em taybet ji bo şano bêjin belkî ew qas gav nehatibe avêtin yek ji wan sedemna deqet şano nivîskî bi wêjeyê kurdî tune ye. Ev ew ew hemû sedem in yanî ku ji ber di vê astê de maye lewma paymengeh wek gaveke ber bi pêşxistina vê beşina di di Rojavayê Kurdistanê de û giştî Kurdistanê jî yanî ev paymengeh bibe bi mala hunerê, mala hemû hunerhezên vê vê karî ku em bi vê hunerna vê ku em jê hez dikin ku em di jiyanê xwe de em pêk tînin, em bi awayekî zanistî zêdetir akademî profesyonel em pêş bixînin ji ber em bi hacetî wê tiştî ne. Taybet di milî him ziman de jî yani ji xwe em bi kurdî jî dixwînin. Ev şansek pir mezin e ji me re. Ji ber di Sûriyê bi giştî de tenê paymengehek heye û nabe pare her kesekî tê de bixwîne jî. Lewma em Kurd belkî em di wê di milî de em ne ewqas jî hatîne lê ev paymengeh wê bingehek be ji bo pêşeroja hunerê di Rojavayê Kurdistanê û giştî Kurdistanê de. Navê min Brahîm Elî ye, ez ji bajarê Amûdê me. Ez wek mamostakî muzîkê li vir cih digirim. Ji xwe ev heyî heft heşt meh em di nava xebatê de ne ji dema ku peymangeh hatî vekirin. Ji xwe ana min di werza duyem de me. Hebkî behsa beşê muzîkê bikim, çi dersê tên dayîn. Ji xwe di werza yekê de piraniya xwe me dersên tewrî da. Me wek ji xwe şagirtê me jî destpêkê 24 bûn ana 22 ne. Wek me behs kir me destpêkê wek bingeh me me wan ava kir. Destpêkê tenê tewrî bû ser dîroka muzîka cîhanî ritim bû dersên piyano ji xwe ev dersana bi giştî dihatin dayîn. Dersên piyano wek min got, dersên ritim, dersên diyafram, dersên note xwendin, dersên solfêca a dengbêjî û solfêca a ritmîk. Ji xwe ana em di werzî duyem de em ber bi talyayê ve diçin. Ana em bêtirî xwe em ketine milê amûra di. Ji xwe hebkî stratejiyek me jî di milê amûra de heye. Me giranî dayê amûrên stringê. Ji xwe ez amûrê stringê din. Ez sê amûra didim. Keman û çêlo û viola. String yane watayê tê amûrên têldar. Ji xwe ew. Dikaribê ji rasterast sê ribê şagirtê muzîkê string in. 15 kes string in. Yên din amûrên solo in wek. Ev cara yekem û tiştekî nû ye jî. Yanî em bangawaziyekê ji bo her xwendevanekî yan jî her kesekî ku xwe bibînê ku cî wî ev der e. Yanî werê xwe navê xwe qeyd bike, yanî hunera xwe yanî pêşkêşî civakê bike. Jî heye. Çîrokê me pir in yanî çima em ê herin çîrokekî xeyalî binivîsin ji ber xwe ve. Yanî ji xwe em di nav jiyanek şer de ne, her tim jiyana me di nav şer de ye. Yanî rastî jî huner tiştek pir girîng e di nav civakê de. Yanî ê ku ciyê xwe. Muhammed e. Ez ji bajarê Serêkaniyê me. Ji biçûkanî min hiş muzîkê dikir yanî. Muzîk her wek xewnekî bû. Her min çiqat ceriband ez tişna bixwînim lê her muzîk min ber xwe dikişand yanî. Êdî ez giham astekê min ji xwe fêm kir muzîk yanî nasnameya min e li vê li vê dinyayê. Ên rewşen bi muzîkê tê naskirin. Min hilbijart. Piştî gelek astengiya, piştî gelek nerînên yên bêjin malbat, civak qebûl nekir lê her eser a xwe ma min xwest ez ez muzîkê yên hilbijêrim. Destpêka hilbijartinê ne ne bi zanebûn bû yanî tenê hejêkirin bû lê muzîk di nav di nav xwe de çi çira dike min hîn ew nizanîbû. Dema ez giham asta zanebûnê ino muzîk ne tenê wela hezkirina te gerek jêr hebe, gerek te tê de kwîr bibe, gerek te tişta nas bike, gerek te bigê astek bilind di muzîkê de. Êdî ja wê çaxê derfet nebû yanî peymangeh tiştek nehatibû vekirin. Îja ji min bû xewnek, em bêjin armanc mestir bû, xewn mestir bû, îja gerek peymangeh vebe, gerek derek ez yanî lê fêr bibim vebe. Ji nişkav ev derve bû yanî bi rastî heta niha jî ez bawer nakim ku ez li vir dixwînim. Ji ber xewnek bû û xewna mirov gava pêk tê yanî wê çi hestê mirov bi ji xênî kêfxweşiyê. Ez beşê muzîk dixwînim ji xwe û amûra min jî ûd e û ez strana jî dibêjim. Em 23 kes in di beşê muzîkê de. Bi rastî derfetek pir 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 xweş e. Ez yanî ez hêviyê min hene yanî ev ev tiştê xweş bi dest kesnî dikeve jî yanî ji ber girastî ê nayê wesifkirin ez çiqa behsê bikim ez nikarim heqê bidim. Destpêka ev peymangeh ve bû em hatin me gelek astengî dît ji ber çawa em me ji sifir de dest pê kir yanî ne bi zanebûn em hatin. Yanî meselen cara yekemîn ez radikim ewdê li ewdê dixim, cara yekemîn meselen ez noteyên muzîkê dibînim, cara yekemîn ez amûr amûrna dibînim. Yanî ne her tişt ne wela her kes ku ji muzîkê hez kir mane to yekcar zaneye. Yanî min ji sifir de dest pê kir gava zata muzîkê. Û bi rastî êdî hêdî hêdî pêşeroja me diyar dibe. Yanî wek hûn zanên meselen em ber başiyê derin. Gelek tişt ji civakê rabûne, gelek astengî rabûne, gelek em bêjin tiştê girtî qalib hatine şikenandin, bi taybet ji hevalê jin re yanî. Ev jî derfetek baş e ku pêşeroja me yanî heta astekê diyar dibe ku em karin çi bikin. Niha beşê me wek min got em 23 kes in. Dersê me zanista muzîkê ye û fêrbûna amûra ye. Sê amûr in. Amûra ku me hilbijartiye, yanî a ku ji me re hatî hilbijartin û du amûrên sereke ne, piyano û ritm gerek ev e tiştekî yanî îcbarî tê fêr bibe. Lê eûd xwesteka min bû û wan jî xwesteka min pêk anî. Gerek em fêr bibin yanî wek wek çawa meselen eye mihnet tê xwendin, em bêjin tixtorî tê xwendin, hendese tê xwendin, mamostetî tê xwendin, muzîk jî gerek bê xwendin û bê naskirin. Ne tenê fêrbûn û hezkirin, gerek tu tê bigihêjî yan tu bigihî asnî bilind heta dikarî bi ji xwe re bêjî muzîsyen. Û tiştê herî talî ez dibêjim ji kesê ku ku hezkirina muzîkê di hundirê wan de heye, ez dibêjim qaliba bişkenînin, riya vekin, çi ji dest we tê bikin ji bo ku hûn bigihêjin armanca xwe. Navê me Mîna ye ji bajarê Dêrikê me. Temenê min 22 salî ye. Ez beşê sînema dixwînim. Kirin. Di beşê me sînema de nêzî 6-7 beşê xwe hîn halî hazir heye ama wek din hîn bêtir in wek destpêkê wek salê ewil.